Bi serpereştiya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê Festîvala Çîroka Kurdî ya pêncemîn li bajarê Qamişlo hate ildarxistin. Li gorî endamekî ji Komîta Amadekar ji Kurdsat News daxuyanî got armanca wan ji darxistina vê festîvalê zengînkirina wêjeya Kurdî bi beşê çîrokê. وەک ئەم دەزانن وێژەیە کوردی بگشتی ژالی نویساندنێ gelekî feqîrê tiştê heyî jî piraniya wê helbest bû. Ji lewra Yekîtiya Nivîskara sala 2014 di biryar stengê mehrecanekê taybet bi çîroka Kurdî çêke ji alîkî de guhdan bi nivîsandina çîroka Kurdî çê bibe ji alîkî di jî darpêdanekê ji bo nivîskarên Kurd giberê xwe bidin nivîsandina çîrokê. Ji xwe ermanca mehrecanê ev e em çîroka Kurdî li pêş xînin em jî nivîskara bidehfînin guh bidin çîroka Kurdî û çîrokê binivîsîn. Nerxandina tevaya nivîskaran yên got çîrokê bi zimanê Kurdî dinivîsînin got asta çîrokê di wêjeya Kurdî gelekî lê paş e. Çimkî pirlîna nivîskaran vê beşê wêjeyê nanivîsînin. Her wiha pêwîst e got saziyên ziman û wêjeya Kurdî guhdanekê bidin vê beşê wêjeyê. Karim giştî bêjin bê asta çîrokê an Kurta çîrok em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hin ekîmanî hêlpêşiya wê hene got pêş bikeve ya herî sereketê de got nivîskar bi xwe berê xwe nedane Kurta çîrokê piraniya nivîskara berê xwe dane helbestê nivîsa çîrokê bi xwe kêm e tev got wêjeya devkîya Kurdî dijem jarê çîrokan e lê mixabin guhdan ji aliyê saziya wa ve jî bi aliyê çîrokê Kurta çîrokê wa ve tuneye û ji aliyê nivîskara bi xwe ve jî yanî. Festîvala Çîroka Kurdî ya pêncemîn wê pêş roja berdewam bike bi beşdarbûna 13 nivîskaran bi 13 çîrokan. Hêjaya gotinê got dawiya festîvalê de wê çîroka herî bi nerx wê xwediyê wê bê xelatkirin. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.